Herî dawî Civata Bilind a Dadweriyê li ser daxwaza Sadr gotiye, Me desthilata hilweşandina perleman nîne. Çarçoveya hemahengiyê jî hewla civîna perleman didetin, ne li Bexdayê bîtin, li Basrayê bîtin. Di kivanê de ev rûke şandekê çarçoveya hemahengiyê bi Serokatiya Hadî Amirî serdana Hewlêrê dikin digel Serok Barzanî pêşhatan guftûgû dikin. Xwepişandan berdewam in, Sadr daxwaza xwepişandana milyonî dike heta ku peyama çaksaziya Iraqî bigehînin hemû cîhanê û dibêjîtin heta hetayê gendalkar berdewam nabin. Lewma ji Hêjaya Azad Dûskî, yasanas û çavdêrê siyasî dipirsim. Hêjaya Azad gelek bi xêr hatiye Kurdistan bîstiçe. Bizanim axiftina herî dawî ya Sadriyan. Silav û rêz bo barêzê te, silav û rêz bo hemû. Axiftina herî dawî ya Sadriyan bû çarçoveya hemahengiyê ye yan jî bû Kurdan û diyarkirî bû partiye gava dibêjîtin piştî pêkînana hevpeymaniya rizgarî Hewlêr û Enbar hatine mûşekbarankirin. Tu çawa dixînî? Belê, dûbare silav û rêz bo barêzê te û silav û rêz bo hemû bînerên kenalê asmanî Kurdistan 24. Wekî barêzê te li rapora nûçeyan amaje bi serdana Hadî Amrî bo Herêma Kurdistanê û beyannameya Encûmenê Dadwerî yaxud Meclisê Qezayê Ulya li Iraqê de Li bara wî bangeşê ku Seyid Muqteda Sedr amaje pê kir ku pêdivî ye deselata dadwerî li Iraqê rabit bi hilweşandina parlemana Iraqê. Tabiî Îman Xan çendîn carên din jî min gel berêzê we di vî şaşa rengîn de amaje pê kir. Niha em şên bêjîn Iraq li haletê la destûrî ye. Piştî ku serokê parlemana Iraqê û du cêgirê wî hatine destnîşankirin û heta niha eve deh meh, deh heyv zêdetir dibe ku boçî serokomar nehatiye hilbijardin û di nav jî de boçî serokwezîran eve wekî layenê destûrî ez şêm bêjim Iraq li haletê la destûrî ye. Tabiî tu her deselatek ku bişêtin welatê rêve bed Pêdiviya şer'iyetê bi dest bîne. Tu wekî li mada pêncê destûrê Iraqê dibijit Sulta mine şe'b lî şe'b e, yanî jêderê hemî deselatan gel e. El li vêrê de ev rewşa Iraqê berev aloz veçûye. Min vê bo demê bernameyê zêdetir li zengîn bike. Çendîn cara min amaje pê kir ku Mehkema Federalî baş e, El-Mehkema Federalî li şirovekirdin û tefsîrkirdina deqê destûrî gelek çawa bêjî dûr bûye ji destûrê. Ev e rewşa Iraqê gehişte vê tonela tarîk. Niha Encûmenê Dadwerî em zanîn yanî dîv destûrê Iraqê deselata qezaî ji du cûran pêk tê. Çawa te deselata yasadananê Iraqê te meclisên wa parlemanê hey, Tabiî Meclisê Îtîhadî jî ku me nîne, her çend destûr behs kirî, ev e bo pêzanîn. Yanî deselata dadwerî jî li Iraqê ji Encûmenê Dadwerî pêk têt û ji Mehkema Federalî. Tabiî dihî ez bêjim Serokê Encûmenê Dadwerî Fayeq Zêdan amajeyê pê kirî ku bersiva Berêz Muqteda Sadr da ku selahiyatê me danîne, rast e. Li deselatê we danîne, ema li deselata Mehkema Federalî ye. Mehkema Federalî bo çi li deselatê wî dabû ku nîsabê înîqad bo hilbijardina serokê Komarê Iraqê ji 168 parlamenteran bikete 222. Çendîn qerare dî derkirin. Manê wî demê min digotî di Mehkema Federalî Iraq berev tunelekê tarîk ber û xwedê neke şerê taîfî rûdedet. Gelek alî digotin eve layengiriya hizbî ye. Kerem ket bila vê gavê Mehkema Federalî Berêz Muqteda Sadr ez bêjim wekî layenê yasayî de pîçek şaşî çûye. Rast e Meclisê Qeza li dîv destûrê Iraqê nekarî wîye pêdivî ye dewayekî li Mehkema Îtîhadî tomar biketin. Dibêjitin mudda qanûnî, mudda destûrî ser ve çûy, Serokomar nehatiye hilbijardin. Serokwezîran nehatiye hilbijardin, ewî wextî çawa be jî li Mehkema Federalî di li beramber taqîkirineka mezin bit. Eger rast e serbexwe ye, eger rast e di bin guvaştinên aliyên siyasî yên din nîne, vê gavê cada giştî Iraqê hemî dizanitin Mehkema Federalî çawa di bin pestûyê thulthê muetel e, sêyekê pexere li dîv daxwaziyên wan tefsîrê madê destûrî dikir. Her berê xwe bide berî çendîn mehan nisba kandîdên serokomar, nisba înîqada celsê û çendîn qerare dî jî derket bo hemû aliyên Iraqî ku Mehkema Federalî. Niha cada Iraqî bersiva hindê didetin ku Mehkema Federalî museyes bû. Belê. Hêjayê Azad, ev rûke daxuyaniya Sadriyan gelek cihê balkêşiyê hem jî amajeyên metirsîdar bûn ku hevdeme digel seredana şanda çarçoveya hemahengiyê bi Serokatiya Hadî Amrî bû Hewlêrê gava gotî piştî pêkînana hevpeymaniya rizgarî Hewlêr û Enbar hatine mûşekbarankirin weke rastewxû tohmetbarkirina grûpên ser bi çarçoveya hemahengiyê ku wan Hewlêr mûşekbaran kiriye. Mumkin e ev e çi pêşhatekê li pey xwe bîne, dê rêve bike yan jî dê asêtir bike ji bo lihevkirina taybet partî digel çarçoveyê û rûniştina perleman û hilbijartina serokwezîran piştra pêkînana hikûmetê? Kêşe li Iraqê de çendîn car dijî min amaje pê kir. Yanî tu eger berê xwe bidê aye pisyar bike. Li Iraq eger haletê destûrî dabitin, li çi welatekê cîhanê de nîne çawa bijî sultekê mîlîşyayî di nav dewletê de bitin û ser deselata qanûnê bitin û ser deselata destûrê de bitin. Wekî min amaje pê kir, yanî bi dax ve ev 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 hizbê siyasî bi tabi'êt mîlîşyayî û berê xwe bidê jî xwedan kursî kin, yanî meq'edêt parlemanî ne di wekî berêzê te amaje pê kirî ew ê dibijinê thulthê mu'etel şiyan bi rêka mehkema federalî min min yanî berî çend mehakan jî li gel berêzê te min amaje pê kir eger deselatê negirne ber baş e Tekîd be dikevne çawa bêjî belkî mekîna Katyûşa xwe ya xwe mekîniya îrhabê bidene şûlî ji bo bidestxistina hemî merema wan ew e ku divên çawa bêjî kehka siyasî ya xwe deselatê bigirne ber. Digel berêzê te me armanckirina hêzên biyanî li Iraqê aya li serbazgeha Eyn el Esed li Enbar bitin ya xwe Li Bexda bit yan li Herêma Kurdistanê ev e zimanê wan tinê çawa bijî tundûtîjî ye, zimanê çek e, giftûgoya nizanin û li Iraq li ez şêm bêjim li haletê la destûrî ye, li haletê la qanûnî ye. Min gelek caran jî gotiye yanî eger bi navê qanûnê destûrê baxivin ya xwe bi navê dewletê baxivin ê xwe Gewretirîn rêxirawa tîrorîstiyê DAIŞ jî li Iraqê bi navê Dewlet Îslamiye fi Iraq û Şam bû. Vêca ji ber hindê xîlafa ya xwe çawa bijî xîta a dewletê bi xwe bi kar dîne. Ev milîşyaya metirsiya wan yanî eger berê xwe bideye gotinê berêz Muqteda Sadr dibijitin gendel wekî berêz we raporê we de. Yanî radeyê gehiştiye hindê ku eslan Seyid Muqteda Sadr evîl di vê hilbijartinê de beşdarî naket eger hat û kutla bi nav Dewletil Qanûn. Nûrî Malikî eger beşdarî hilbijartina. Ê Îma Xan, milyarha dolar ji dahatê Iraqê ji 2005 û eger berê xwe bideye Nûrî Malikî li 2008 heta 2014 du xula serokwezîr bû bo pêzanînên berêzê we jî. Yanî li 2014 wextê rêxirawa DAIŞ piraniya parêzgehên Iraqê girt li dîv destûrê Iraqê li serokwezîr xula wî bo heyama heşt salan dixwast xula siyê jî bibite serokwezîr. Yanî mantiq nîne bi dax ve yanî vê gavê ew ê dirûşmê Muqteda Sadr bilind diket, hinda pisyar ji dewleta qanûn diketin, me dît çawa li parêzgeha Mûsilê êxistine bi dest, çawa kuştina Spayker êk berpirsê Iraqê nehate dadgehî kirin. Baş e, Hêjayê Azad. Milyaraha dolar Iraqê û berê xwe bi belê. Hêjayê Azad ji şiroveyên hewa fam dikim. Sadr hindek şaşitiyên destûrî hene, lê Nûrî Malikî li gorî tecrûbeyan ji binekokê şaş bûye, baş nebûye ji bo Iraqê. Di nava xwepişandanên milyoniyên ku Sadr jê behs diket, bû gehandina dengê çaksaziyên Iraqiyan bi hemû cîhanê. Herwiha hewlên pêkînana hikûmetê û civîna perleman ne li Bexdayê li Besrayê. Bi re'ya te kî ji herduyan dê bikarbîtin, serkevîtin, kî ji herduyan dê Iraqê ji van aloziyan derbas ket? Belê dest xweş Îman Xan. Pisyareke li cihê xwe de. Niha li rapora berêzê we jî hat ku berêz Muqteda Sadr amaje bi hindê vê kirî ku pêdiviya parleman beyan daxwaziyek daye Encûmenê Balayê Dadwerî, Meclis el-Qeza el-Ulya, wekî min destpêkê amaje pê kir deselata dadwerî jî li Iraqê li du jûra pêk dêt. Encûmenê Dadwerî û Mehkema Federalî ye. Tebîî. Encûmenê Dadwerî bersiv da wekî rapora berêzê we dibêjit ne dîf ne taybetmendiya me. Ema vebigerîn bo distûrê. Baş e. Li madda 64 ê distûrê çi dibêjitin Îman Xan? Bûç min amaje pê kir. Yanî Mehkema Federalî hinda şaşî bi van biryaran şaşiyên mezin encam da. Madda 64 ê dû rêkitin bo parleman bête helweşandin. Dibêjitin madda 64 ê parleman diête helweşandin bi rêka daxwaziyekî Thuluth e'za yanî eksersiyê parlemantarên Iraqê û piştîngê ev daxwaziye bête bilindkirin di nav parlemanê bo teswîdê pêdivî bi exlebiya mutleq e, zorîna rehaya dengan heye. Rêka duyê jî ew e ku serokwezîr daxwaziyekî bilind bike bo serokkomar û û bi muwafeqa Serokkomarê Iraqê parleman dê ête helwaşan. Belam pisyar li virê de aya eger berêzê te pisyar key madda 64 ê dê ête cêbecêkirin, meselen piştî vekêşana Muqteda Sedr kutla wî ku xudanê zêdetir ji 70 kursiyan e. Ê vêrê em li madda 64 ê dibêjîn êk li ser sê parlemantar vêga vê kî ne li parlemanê Iraqê? Ê cemaetê ew ê thulthul muetal in. Di çawa ên bo te daxwaziyekî dene parlemanê ku helê xwe bike û piştî hingê te eger daxwaziyek jî êk li ser sê jî hate bilind kirin bo dengdanê bi helweşandina parlemanê te pêdivî bi exlebiyê mutleqe ye. Kewate ji tûnêla tarî herî dawî hêjayê azad dixwazim wê fam bikem bîner jî wê bizanin kî ye dê derbikevît kî ye dê rizgar bîtin. Çarçoveya hemahengiyê yan Sedrî daxwazên kî ji wan e ji bo Iraqê rewatir in bi kurtasî ji kerema xwe. Îman Xan bi kurtî, Bi dîtina min Iraq di beref hilbijartineka nû diçe û kurtîtir jî kem Iraq bê serrastkirina distûrê Iraqê û bê serrastkirina qanûnê jimare sîhê 2005 yê Mehkema Federalî Eger neyête serrastkirin, rewşa niha ya Iraqê dê aloztir be. Çunkî min destpêkê amaje pê kir. Niha gelê Iraqê bacê şaşî biryarên Mehkema Federalî didetin ku niha Iraq berev tûnêlek biriye û xwedî neket şerê tayîfî. Ji ber hindê bê rastkirina qanûnên jimare 30 2005 ku Mehkema Federalî ye şêtin tefsîrê nusûsê destûrî biket, dê rewşa Iraqê berev xirabtir bit û wekî min amaje pê kir, Niha gelê Iraqê bacê biryarê şaşên Mehkema Federalî li Bexda dide. Belê hêjayê Azad Dûskî dibêjîtin gelê Iraqê baca biryarên şaşê Dadgeha Federal didetin lê her ew bi xwe ne jî dişên biryarekê biden û Iraqê ji van aloziyan derbas bikin û gelê wê serrast bikin. Azad Dûskî yasanas û çavdêrê siyasî ji Silêmaniyê gelek spas.